کامێز سڵاوت لێبێت ئەو عەسابە گەرمەی ڕووسیەکان لە کوێوە هاتووە لە وڵاتە فێنک و ساردەوە کامێز؟ بەلێ مامەد بەریە کو ئەز دەربازێ ئەڤ مژارا di navbeyna Rûsya û Amerîkayê de bim dixwazim li ser agahiyên ê lezgîn ku îro gihîştiye îşev heta saet heftê sibê nêzîkî 300 dronên Ukraynê li ser asîmanên herêmên Rûsyayê hatine xistin. Piraniya wan jî arasteyê li ser Moskowê hatibû kirin. Hemû balafirgehên Rûsyayê ku li dorê Moskowê nêzîkî pênc balafirgehên sivîl hene hemû hatibûn ji bo rabûn û daniştina balafiran hatibûn girtin û piştî saet heft û nîvan careke din hatine vekirin. Hat zanîn ku li nêzîkî 10 kîlometr dûrî Moskowayê li komelgehekê de sê bînayên jiyanê yanî ku xelk tê de dijîn tûşî drone hatine û şewat lê derketine heta niha agahiyên derbarê jiyanê de yanî windabûna kes jiyanê welatiyê nehatiye dayîn. Belê Mihemed ev agahiyên wê herî dawî ev e tê çi wateyê ku şer bi awayekî germ û gorî berdewam e. Ev daxuyaniya Trump ku tu behsa wê kir ku dibêje Putin bi agir dilîze ji xwe berdewamiye ev şerê ku îro bi awayekî germ berdewam dike. Ji xwe 25 mehê Rûsya bi awayekî girseyî êrişên mûşekî û dronan li ser Kievê kiribû di encamê de sivîl ji cihana xwe dest dabû piştî hingê Trump vê daxuyanî da ji ber ku piştî axaftina telefonê di navbeyna Putin û Trump da Trump ragihandibû ku ez jê memnûn mame ji vê hevdîtinê û hêviyê min ê agirbestê hîn ku diçe zêdetir dibe belam piştî ku vê ev êriş pêk hat Trump sebrê sebrê wî wekî alî Amerîkayê dibêjin êdî ber bi tunebûnê ve diçe. Trump got Putin dîn bûye, gelek mirovan dikuje, îhtimal e ku yanî ne dûr e ku ez cezayên nû li ser Rûsyê bisepînim. Ji xwe mijarek giring niha ev e ka Amerîka cezayên li ser Rûsyê bişidine neşidine. Ji xwe berê hatibûn gotin ku ev cezayên ku tê plankirin ev e ku cezayê yanî zêdekirina bacên gumrikê ta 500 ji sedî li ser wan welatan ku kelûpel bi taybetî jî petrol û gazê ji Rûsyayê dikirin. Ev ceza niha amade ye û dibe ku di van rojan de bê sepandin. Belam Trump acele neke diyar e hêşta hêvî heye ku ev gotûbêj berdewam e. Hat zanîn ku piştî hevdîtinan li Stenbolê ku her du alî projeya memoranduma ku pêwîst e bê îmzakirin amade bikin, hat zanîn ku Kîev êdî projeyê xwe pêşkêşî aliyê Amerîkî kirine belam Zor spas. nekiriye û ji Wezareta Derve hat ragihandin ku li ser vê projeyê êdî kar tê kirin dema ku nêz de em ê pêşkêş bikin û tê ragihandin ku gotûbêjên din ên li navbeyna Rûsya û Ukraynê de dibe ku li Cenevê Swîsreyê pêk were belam Rûsya Swîsreyê wek welatekê dijmin dibîne. Doh Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye li vir bû diyar e gotûbêjên din wekî Rûsya dixwaze li Stenbolê. Zor spas dikim Kamêz. Her bijî zanyarî zor baş tê pêdayîn.